Dîmenekî nû ji Serêkanî gihîşte me temaşevanên hêja. Di dîmenan de xuya dibe ku çekdar ji Serêkanî derdikevin. Li gorî zanyariyên Rûdawê ew çekdar ber bi Tebqa û Reqayê ve diçin. Biryara bajar bi temamî ji çekdaran bê vala kirin û li gorî rêkeftina 29 Çile di navbera Hesedê û Şamê de divê koçberên Serêkaniyê vegerine cihê xwe. Alîkariyên xwarinê, alîkariyên lojîstîkî ji Başûr, ji Bakur û Cizîra Rojavayê Kurdistanê gihîştine bajarê Kobanê, komîteyên amadekar pakêtan ji bo belavkirinê amade dikin. Li gorî rayedarên bajêr bêhtirî meheke dorpêç li ser Kobanê heye. Bêhtirî nîv milyone kes niha li wê derê dimînin, dijîn. Nêzîkî 200,000 ciwan koçber in. Ji gundewarê Kobanê çûne li wê derê bi cî bûne. Hikûmeta Sûriyê tenê rê dide alîkarî bi riya Neteweyên Yekbûyî û heyva sora Sûrî bigihê Kobanê. Lê berpirsên herêmî dibêjin ku heta dorpêç neyê rakirin ev daxwaza xelkê Kobanê ye jî. Krîza mirovî tenê bi alîkariyan çareser nabe. Tekez dikin ku hevdîtinên ji bo rakirina dorpêçê heta niha bê encam maye. Ev alîkariyên xwarinê ne li nava Kobanî. Ji Başûr û Bakurê Kurdistanê û Cizîra Rojavayê Kurdistanê gihiştine. Li vê kogehê pakêtên xwarinê têne amadekirin. Da bi zûtirîn dem li ser xelkê werin belavkirin. Îro li vir derkê em wekî mamoste li vir kom bûne. Zêdetirî hefteyekê bûne em li vir derkê kom bûne. Wekî ku belkî li paş me jî tê bêlêkirin. Em wek alîkariyên hane ku hatine, em vê tiştên xwarinê hanê ku hatiye gihiştî Kobanê ji xelkê me yê Bakur, xelkê me yê Başûr gihiştiye. Em li vir derkê parve dikin. Li gorî wê em bêjin ku ew xwarina ew tişt bige hemî malbatan û li gorî malbatên giştî were belavkirine. Daxwaza me li gel heye, çişkî bira bi sebir bin, rexne li ser rêveberî gelek tê kirin. Ew rexnayan jî mafê her kesî ku rexne bike. Lê ema derfetê ku hebe, îmkanî hebe dest rêveberî be, yanî dest rêveberî de hebe wê bi her kesî gîne. Va alîkarî ku tê yanî wext bi wext em dibînine derbasî vir dibe. Lê bira hûn zanibin em jî heyanî derengî şevê jî qasî em kan derfet hebe em hazir dikin ji bo ku em bigihîne her kesekî gelê me hundir bajar de û gundewarê wê. Ev zêdetirî mehekî ya bajarê Kobanî hatiye dorpêçkirin. Hikûmeta Sûriyê tenê rê dide alîkarî bi rêya wê bêne derbaskirin. Ew jî bi rêya Neteweyên Yekbûyî û Heyva Sor a Sûriyê. Lê berpirsên bajar dibêjin, heta ku dorpêç berdewam be, krîza mirovî bi derbaskirina alîkariyan çareser nabe. Hezrî ser Kobanî tiştekî ku kes karekî bike tenê wed'î giyanî te'ban e. Pir birîndar tê de hene, pir malbatê şehîda bê mal xwe mane kesekî li wan binêrê tenê wed'î sifir e. A em jî hatin me got bira xêra me bê em hatin dawê dikin em bê em î taqa bela kin. Wele me nav yazî dikin niha jî em disekinin kî tê wele em didine giya î taqê de bê ne taqê de me dîn da giya. Li nava Kobanî zêdetirî 500,000 kes dijîn. Derdora 200,000 ji wan koçber in ku gundên wan di destê çekdarên Wezareta Berevaniya Sûriyê de ne. Li gorî rayedarên bajar, tevî hevdîtinên wan ên li gel berpirsên Helebê ji bo rakirina dorpêçê, lê li ser erdê hê jî tiştek nehatiye guhertin.